Dem baş silav û rêz ji we re. Navê min Can e. Destpêkê dixwazim ev program we naskire bidim û ev mekana ku min çêkiriye we naskire bidim. Ev mekane bi kurmancî pê dibêjin mekaneya batonê an jî cebale. Herêma Kobanê dibêjin cebale. Taybetî Kurdên Rojava dibêjin cebale. Min hinek nexşeyên wê çêkirine, dixwazim pêşkeşî we bikim. Ev nexşeyê xwe ne. Ev in. Nexşe gelek in, ez nikanim her ser nexşekê bisekinim û bixafim ev nexşe çawa hatî çêkirine. Çimkî gelek wextê dixwe ku heta ku însan hinek şîrove bike. Nexşe gelek in lê hema Ez dixwazim şanî we bikim. Belê. Ev nexşê xwe ne, wêneyê xwe ne, nexşê xwe ne. Xelas bûn. Me got ev pê dibêjin mekeneya batonê an jî cewale. Bi îngilîzî bi îngilîzî pê dibêjin Congress Maxer. Heger yî bixwaze li ser Google binivîsîne Congress Maxer wê gelek cûre xwe hene, gelek dîzên hene. Ev a mêze Congress Maxer cûreyê xwe gelek hene. A min jî hema hema wekî vê ye. Spas dikim. Spas ji we re ku we lê temaşe kir.